Ji bo zanîna naveroka roja doyê ji civînan berê xwe dime cem birêz Siyamend Haco Serokê Şepêla Azadiya Kurdistanê ku ji Cinêv baweyeke rasterast bim rêya mamoste Siyamend dem baş beriya hemû tiştekî. Îro duwem roja civînên Komîta Piçûkirî bû ya Komîta Desteya Piçûkirî ya Komîta Destûra Sûriyê. Îro çi hate gotûbêjkirin, çi hate pêşniyarkirin? Weke hûn zanin Geir Petersen daxuyanîk da got her du serokê şanda lev hatibûn her roj ser xaleke bingehîn yê destûrê guftûgo bikin. Roja pêşî nîzamê pêşniyar kiribû ser serweriya welat biaxivin, deh ew civîn tewa bû. Îro xalê rêkberiyê bû. Rêkberiyê pêşniyar kiribû ser leşger û hêzên parastinê biaxivin. Di mafê her şandekê ye xalekê pêşkêş bike û dûv re guftûgo ser bike. Weke em got roja pêşî serweriya welat bû ji aliyê nîzamê û bi rastî pêwist e em ser bisekinin ser vê pêşniyara nîzamê. Ji ber yek kaxezawa gelekî xirab bû, tê xuyakirin ku nîzam dixwaze pêşerojê destûreke urûbî hebe ji bo Sûrî, ji aliyê dî ve destûreke navendî. Ne bes wisa heta tu daxwaz bikî li gor pêşniyara nîzamê Sûrî pêşerojê ne navendî bê ceza ser heye. Ev pêşniyara nîzamê ji aliyê dî ve weke her car dixwaze navê komarê Komara Erebî Sûrî bê û beşek dibînin Sûrî beşek ji welatê Erebî ne bes wisa jî têne ziman di qaxeza xwe de ku Sûrî divê kar bike bo yekîtiya welatê Erebî. Ev bi xwe di behoriyan de tenaqudeke mezin e bi serweriya welat. Heke tu bêjê tu dixwazî serweriya welat, serweriya Sûrî, tu nikarî ji aliyê tu ve bêjê em dixwazin yekîtiya welatê Erebî, pêwist e em ser kar bikin. Îro di behoriyan de qexeza nîzamê ser leşker û hêzên parastinê Kaxezeke gelekî baş bû. Girê didin hebûna leşker û hêzên parastin bi mafê mirova dibêjin. Vê ev her du dezgehê ha mafê mirova biparêzin û ev gaveke di behoriyan de gelekî baş e. Ji ber em dizanin di Sûrî de leşker jî û hêzên parastin ne mafê mirova parêstin bêpikirinê mafê mirova yê herî giran ve her du hêzê ha dikirin ji loma jî gelekî giring e heke tu bixwazî dîroka xwe fêr bibê û tu bixwazî destûreke Vê derê duh û îro rejîmê jî pêşniyar kir û opozisyonê jî pêşniyar kir. Yanî tişteke hevbeş navbera de hebû du xalên bingihî yên destûrê de ku her du li ser yek nerîn bin heta weke niha. Heta îro tiştek nîne. Divê em zanibin ev mekanîzm çawa ye. Wek em got levhatinek çêbû her roj ser xalekê biaxivin û her car şandek wê xalekê pêşkêş bike. Sibe civaka sivîl wê xalekê pêşkêş bike û kaxezekê her şandek xala pêşniyarkê kaxezekê pêşkêş ke û dûvre guftûgo ser bû. Baş e mamoste Siyamend vê derê ez dixwazim ew xalên ew tiştên ku rijêm pêşkêş kirî ji aliyê opozisyonê û civaka sivîl ve cihê qebûlkirinê bû yan redkirinê bû û ew tiştê ku îro jî opozisyonê pêşkêş kirî ew pêşniyar cihê qebûlkirinê bû yan redkirinê bû ji aliyê civaka sivîl û rijêma Esed ve. Tiştê îro bûne em nizanin bi rastî ji ber civîn berî demeke kurt xilas bû heta niha têkilî me bi hevalê xwe yî di lijna destûrê re nekiriye. Bes tiştê duh bûyî em naveroka wê zanin em zanin ku rêkberî bêhtirê xalê nîzamê pêşkêş kiriye red dike û ew xalên bingehîn nerîn gelekî cuda ye. Pêşerojê wê ê xuyakirin me wê levhatinek çêbê bes heta niha gelekî zehmet e heke rejîm bi rastî vê siyasetê berdewam bike û daxwazê di vê xalayê bingehîn ya serweriya welat bixwaze ser wî mewqifî bimênê wê gelekî zehmet bê levhatinek çêbibe. Bes ne mecbûr e ser serweriya welat lev werin, pêşerojê de belkî xalên hebin levhatinek çêbibe, bes vê em zanibin ev proseseke gelekî wê dirêj bê, wê gelekî dom bike heta levhatinek ser destûreke pêşeroj boy Sûrî were. Baş e mamoste Siyamend, vir de pirs ew e, rijêm pêşkêş dike tê redkirin ji aliyê opozîsyonê ve, opozîsyon pêşkêş bike were redkirin ji aliya rijêmê û civaka sivîl ve her yanî ew hevkêş were pêşkêşkirin û redkirin. Yanî heta ku dest bi nivîsandina xalên bingehî yên sereke destûra Sûrî were kirin çiqas wext jê re lazim e? Bi rastî gelekî zehmet e bêje çiqas wext lazim e. Em dizanin ev gera şeşa ye û ev cara pêşî ye ku ser xalên bingehîn yê destûrê guftûgo tê kirin. Heke dextek li nîzamê nebe gelekî zehmet e levhatinek çê. Ku îro nîzam hazir e ser xalên bingehîn yê destûrê guftûgoyê bike dext xuya ye yanî kesê hazir li vê dê bêhtirê wan nake di wê baweriyê ne de ku Rûsya dext kiriye û ev kilîtek e ji bo ev danûstandin serkeftî bin. Divê Rûsya dextê li nîzamê bike ku cidî ser destûreke pêşerojê Sûrî guftûgoyê bike. Heke dext ji aliyê Rûsya ve nebe em bawer nakin serkeftî bin ev danûstandinî he. Talî heke levhatinek çênebû divê Neteweyên Yekgirtî bifikirê me nikarê mekanîzmeke dî çêkin, dê rêke dî bibînê çawa destûreke nû ji bo wî Sûrî werê danîn. Baş e mamoste Siyamend, ew xalên ku opozisyonê pêşkêş kirin îro wekû mafên netew û pêkhateyan bi taybetî netewa Kurdî tê de parastî bûn û rijêmê ji dema ku xal pêşkêş kirin maf mafên pêkhate û netewan tê de parastî bûn yan jî hatibûne jibîrkirin û piştguhxistin. Na yê rejîmê giştî hatibûne nehatibû ziman mafê Kurda bes ne xala bi rastî mafê Kurda tê de werê cîkirin ji ber ser serweriya welat dihate axiftin. Bes weke min got Xuya bû di pêşniyara nîzamê de ku dixwaze Sûriyeke Urûbî, Sûriyeke navendî ev gelekî zelal. Ji aliyê dî ve pêşniyara yanî xalên rêkberiyê leşker û hêzên parêstin bûn û di wir de jî girêdanbûna wê zêde bi Kurda re nîne bes weke min got xalekî gelkî girîng bû di qaxeza opozisyonê de got dibêjin leşker û hêzê parastinê divê mafê mirova biparêzin û ez dibînim ev tiştekî gelekî girîng bû. Gelek spas ji bo birêz Siyamend Haco Serokê Şepêla Azadiya Kurdistanî ku tu bi min re bûyî. Gelek spas.